Rojê sê roj hatin bîra min. Roja yekê payîz bû o roj. Bermayên kerengan digindirîn li ser sînga deşta tozgirtî. Bê rewayê ew ji desthilanîn xistibûn. Diçûn û hey diçûn. Û wê rojê ez ji wan heliyayîtir bûm. Em ber bi bênavnîşaniyê ve diçûn. Em tev hişk bûn. Ne me xatir xwest û ne jî kesî ji me re got oxir be. Di nîvê rojeke nîvkelî de tenê em, roj û ba hebûn. Em hişk bûn. Dilên me bi şopên zaroktiya li paş me mayî nedişewitî. Mîna kayê pûç û bê giyan bûn. Di nava babîsokên zilmê de em gihîştibûn. Em ber bi jor ve dikişandin. Em dikirin qûtê ejdehayên dojehê. Em bêdeng bûn. Em qayîl bûn bi qedera ku bi destên sor li ser eniya me hatibû nivîsandin û em birin. Roja diduan çile bû ew roj. Odeya ku serşok bû, xwaringeh, holik û hêwan bû, hezar şop lê hatibûn çandin. Şopên nêr, şopên mê û hinek nêrûmê bûn şopên wê odeyê. Textê ku ji hejandinê bûbû hêlan, çavfireh lê bêpêjin bû. Ji dûmana mirovan koşeyan xwe nava ji teniyê girtibûn. Ji min hez nekirin, ji bêzariya min, ji dîtina yekê em ji hev xeyidîn ez û odeya xwe. Wê roja çile li ser destê te em li hev hatibûn. Min ew dabû xatirê te, kenê çavên te, germaya destên te. Awirên te yên ku bejna min a bi tozê şiştî dipîvan. Dilê te yê bê lêv bê gunehiya çavê min maçî dikir û dilê min ji keçkanî diket. Min dabû xatirê navê te. Lê te ez bi tenê hiştim, ey ji xwe hez kirê. Di deryaya xeyalên hovane de wir bûm. Di nava xwîna xwe de avjeniyê dikim û ber bi sînorê bêdawî ve çûm. Li vegerê di roja sisiyan de havîn bû ew roj. Ne ti û ne ode, ne weko min hûn dîtibûn. Odeya ku tobe kiribû, bi xwêdana helbestên min gunehên xwe şiştibû, te ew kiribû meydana haran. Harên ku te nobedariya wan dikir û çavên te tazî dibûn ji xapên kirêkirî, kîn dibarandin. Destên te mîna daristanên Sîbîryayê sar bûn, dûj û bi saw bûn. Awirên te tîrên bêbextiyê davêtin bêgunehiyê. Niha tu karî bi tenê yan jî bi yekî mîna xwe re bikenî, mîna te yên ku mirovahî kirê kirine. Lê ji bîr nek, kirêkirin nabe mal.